نبونا جینگهکا تندرستش بوی کرێکاران ji hemî pêtiviyên parastina giyanê wan. Zor caran bûye gerê mirin û birîndarbûna kirêkaran li ser cihên karî. Xwedîkar jî hind bêjin me hemî pêtiviyên wan ez ji bûyî wanan dabîn kirine û hin jî dibêjin hemî pêtivî me hene lê kirêkar kêmtir xeme bi kar naîne. Sendîka kirêkaran jî li Duhokê Wezareta Kar û Rêveberiyên wê bi kêmtir xem dizane. li hember hebûna jîngeheka baş û tendurust. Eger bu me zivirin yani em dêm bêjina amilê xwe biravî bike xirabe serketerî şûlken kulavî nakete dezgorkê nakete vê tu ser serî. Berî çend rojeka ava hostayekî me li def me. Dezgol destî bûnin de BRC kêşa BRC destê diketin yani birîneka basît lê hate kirin. Hekel destî neba bawarke da 10 qeydî jî destiyê nekirin. Seydeliyeka biçik medanaya bu hendek halat heye. Nahêlin bê dezgorka şûlkin, nahêlin bê menzara şûlkin. Nisbeta me bixwe xudan dukana yani teqsîr nakin der heqî wan de. Ev kirêkarê çît neşme sendîkaya bi tenê çît an ji mala xwe bi tenê çît ji vî welatî çît. Çûna wî jî zarar e bû vî welatî û mehemiya ve hîviya me ew e yani ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ku li ser rêveberiyên xwe û wizaretên xwe rawestin taybet Wezareta Kar ku ev mercên girêdayên selametiya kirêkar ve wekî givaşnekê li xwedankar bête kirin cêrpêne bête kirin ku ev merci tenê bêne cêbecêkirin ilhemî. Di hemberda jî Rêveberiya Karî li Duhokê nepêgirîkirina kirêkaran û xwedîkaran berênma û mercên karî bi egerê serekiyê van arîşteyan dizane û dibêjî. Her kes sendîka kirêkaraya kirêkarê xwe rewşenbîr bike û hoşyar bike. Ez pêşniyar dikim ku îketiya sendîka kirêkaran ku rolê wê serekî hişyarkirina kirêkara ye pitir bi erkê xwe rabît kirêkarî rewşenbîr bike ser wan mafet yasayê de hatin herwasa ser wan metirsiyê demê karkirinê de peyda bûn. Çünkü ji mara zor ava kirêkarê giyanê xwe ji dest dan li serkarî zorbeya wan eg sebeb ew biye ku pêgirî evan rênma nekirin. Li Duhok li sendîka kirêkaran û di îsal da nêzî 15,000 kirêkaran hatine tûmar kirin. Ev ji bilî wê ejmara ku navên xwe li sendîkayê tûmar nekirîn. Bi tenê etmawayê van çend rojên dawiyê jî da du kirêkaran li serkarî jiyana xwe ji dest daye û du jî birîndar bûne. Rêveberiya Kar jî hebûna lijneyan bi tenê bi çareser nabîne. Abdusamat Rêkanî, NRT, Duhok.